and I'm light as the sun, so holy light shines on the things you have done. So I asked him how he became this man. How did he learn to hold fruit in his hands? And where is the lamb that gave you your name? He had to leave. İlyas Karagöz Xorteki Kurde li Amedê xaniyekî dîrokî kiriye danasîna çand û kultura Kurdî. Di nava xaniyê de li her xurfeyekê de kel û pelên cuda cuda tên pêşkeşkirin. Xortê Kurd armanca xwe ya vekirina ciyekî dîrokî wisa tîne ziman û dibêje Kurd li Amedê zêde xwedî li çand û dapîr û bapîrên xwe dernakevin. Wî jî xwestiye ku xwedî li hunera xwe derkeve. Ji biçûkanî de me ji hunerê hez kir ji çanda xwe ji xwendinê. Wekî masiyeka ciyekî hunerî hebû, me jî xwe sema awa bikin. Dibe karekî hûn jê hez bikin ku ji bo ji wer nebe kar. Me jî wî hawayî. Ji ber wî hawî min beşa xwendiyê ji xwe min nedomand. Mikarî bû qadro jî bisenda, ji ber min ji vî karî hez kirin, min vîya domand. He had to leave, though I begged him to stay. Begged him to stay in my cold wooden grip. Begged him to stay by the light of this ship. Me fighting him, fighting. Li nava xaniyekê de ji cûreyên cul û bergên ku bi motîfên Kurdî hatine xemlandin bigirin, heta guhar, gustîlk, tûrîkên ji qumaş hatine çêkirin, pirtûkên Kurdî û heta tabloyên ku bi sûretên şexsiyetên nemir hatine xemlandin jî tên pêşkeşkirin. Xortê Kurd amaje dike ku van salên dawiyê de alaqa û firotina kel û pelên Kurdî kêm bûye. Yani hunermendê Kurd dikare hemû civaka Kurd xwedî bike, lê hemû civak nikare hunermendekî xwedî bike mixabin. Em jî dixwazin weke danasînekê bikin, salayê jî dikin, lê em ne memnûn jî. Yani ji fêmkirina hunerê bi min tuneyî, pirê kesa dibin fêm nakin, ne mesela fêmkirinê, hez nakin. Bi rastî sirkülasyon berê baş bû, piştî şermerê Sûriyê û sirkülasyon daket. Wana jî pirsgirêkên aborî dest pê kirine, ji xwe turîst ê biyanî nayên. Yani kes Kurd jî wek min got problemê wanî aboriyê hene. How he became this man? How did he learn to hold fruit in his hands? And where is the lamb that gave you your name? He had to leave, though I begged him to stay. Left me alone when I needed the light. I fell to my knees and I wept for my life. Xortê Kurd dibêje giradên ku li xaniyê tên pêşkeşkirin hemî keda destaye. Vekirina xaniyekî wisa jî pêwîrek e. Danasîna çanda Kurdî gelek giring e. Divê turîstên biyanî Kurdan nas bike. Nasandina hunera Kurdî jî rêyek e. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed. But I am broken too.